Prensîpa duyemîn, Baweriya qeyîm. Her çend em ciyaneke xwar bijîn, divê em xwe ji gunehê kafira biparêzin. Di jiyana mirovkî bi navê Zekeriya de ev prensîpeke pir zelal e û Zekeriya kahîn û dema ku Îsa li ser rûyê erdê dijiya û hilkişiya ezmên. Navê jina wî Elîzabet bû. Lûqa ji me re dibêje ku Zekeriye û jina wî ji ber Xwedê rast in. Mîna ku wan mîna Brahîm bi Xwedê bawer kiribû, wan dizanîbû ku ew riya tebayiyê ya li ser bîngeha şêrata Xwedê ye. Lûqa di derbarê wan de wiha dibêje, Di dema em em li qonaxên Xwedê de pêşrojî dimeşin, lê zarokên wan tune bûn û Elîzabet belal bû û ji mêj ve dua kir ku Xwedê kurekî bide wan, lê Xwedê neda wan, bide wan. Lû ji me re dibêje ku ji bo Zekeriya ket prensîbekehê ji ber ku ew kahîne bû. Wê demê gelek kahîne hebûn ji bo ku kahîne bikeve cihê pîroz. Ne ku prensîke pîroz e. Careke hat kişandin ji bo ku bixabide biden û bixware Selembûlê nemêje mirovan. Zekeriya bixware Pêşkêşî Xudan dike û çi qewimî? Mizgîniya Lûqa yek, 11 û 13 Mileteke Xudan jê re xuya bû ji bo rastiya giringeha bixware. Rastiya. Dema Zekeriya ew dît, xemgînî bû û tirs ket serê wî ji ber ku ew neçarbendeke asiyayî bû. Tirseya hingîne mileteke jê re gotin, Netirse, Zekeriya. Çimkî dixwaze te heta binivîse. Çima ew dua dikir ji bo kurekî û li vir Xwedê bi xwe bi rûyê melêketekê ceribandiye, pirse da. Û jina te Elîzabet wê ji te re kurekî bîne û tê navê wî Yuhenna dîne. Gelo bersîva Zekeriya bû, Spas, ya Xudan. Lê na, wî bawer nedikir ku em bibînin ku çawa baweriyê nekin, Mizgîniya Lûqa yek û 28. Zekeriya jê bawer nekir. Lê Zekeriya ji meleyekî te re got, Ez çawa vê yekê dizanim? Çimkî ez pir ji me re jina min di salên xwe de mezin bûye. Îhtîmal heye ku wan demeke berê dev ji mijarê berda, ji ber ku wan texmîn dikir ku mumkîn e ku zarok bibin xwedî, ji ber ku ew ji xwe bibe û temamiya wan yê zarokebîne derbas bûye û dema gotinan Zekeriya ji bo milekê ev e. Ev tiştê ne mumkîn e. Îcar Melîke got ku Ma tu dizanî tu bi kê re dipeyivî? Na. Ma hûn dizanin dema ku hûn li ber xwe didin hûn birsîvê didin kê? Ez ceribandime li ber Xwedê rastemayiya û Xwedê û şandime ku bi we re bipeyivim û mizgîniyê ji we re bijîm. Peyama ji bo Zekeriya xura bû û em dizanin ku ew rastiyê ji ber ku Mizgîniya Lûqa yek û 20 dibêje. Mizgîniya Lûqa yek û 20 peymana cîrayiyê û ev e, Hûn ê bedenê bibînin û nikaribin peyvên heta roja ku ev tişt çêbibin ji ber ku wê gotinên min û ku paşê bên cih, bawer nekir. Ka em prensîpê dubare bikin ku rêça bûyeran fêm bikin. Baweriya xizmetkişînê her çend em jiyaneke xwedayî bijîn, divê em jî gunehên kafira heydar bin. Ev prensîp di jiyana mirovekî domdar de diyar e û di jiyana Meryemê diyar Îsa ku prensîbahiya wê ya bi heman miletek e. Mileteke cerbandî re jî bi awayekî erênî diyar bû. Mizgîniya Lûqa yek, 26 û 31 û di meha şeşan de mileteke cihiyê ji aliyê Xwedê ve hatî şandin bajarekî Celîlî ku jê re Nesret bû. Ba Celîlîkê ku bi zilametîkê jî mala Dawûd ka navê wî Ûsif bû. Ka navê keçekê Meryem bû bû. Paşê melîket ket ba wê û got, Silav li ser bê te ye ku ya hatime hikmetkirin. Ev tişt şeş meh piştî hevdîtina Zekeriya ya ji melîketê re çêbû û jina wî ducanî bû û neh mileyetek ji Meryemê keçekê re xuya dibe bi qasî 656 an û 70 kîlometriyan ji Orşelîmê heta Nisretê bi Bakurê. Meleyke li Meryemê riya xuya bû û got, Silamêt hîn û ku hatine kerem kirin. Xudan bi wê re xwezî tu di nav jinan de gava ku ew dît li gotinên wî xemgîn bû û fikirî, Ev silav çi dibe? Hingî mileyeteke jê re got, Nisreta heye Meryem. Weke ku Zekeriya ji me re got, ji ber ku tê li ber Xwedê kerem dît. Û va yê ku bizare bibe ku kurekî bibîne û navê wî jî Îsa bidî. Persîva Meryemê bi piristikê bû. Em di Lûqa yek û 34an de dixwînin. Mizgîniya Lûqa yek û 34an de persîva Meryemê hingî Meryem ji meleîketê re got, Çawa dibe ku ez mêrekî nas nakim, dema ku ew ji zewicî me, ez çawa dikarim ducanî bibim? Şirûvekirina melekê cerbiyê ya wî got ev bû. Meleyket ket vegerand û jê re got, Ruhê pîroz wê be ser te û hêza yê herî pez wê siya te bike. Ji ber vê yekê yê pîroz ê ku cûbûye jî wê kurê Xwedê be. Gotin. Berivajî Zekeriya, Em ê ji Meryemê dixuyaniyeke baweriyê bibînin. Lûa 1:38 Meryemê sedeqê da ku Meryemê got, Vayê û ez xulamê Xuda me, belê li gor gotinên te ji min re bê kirin. Ji ber vê yekê meleyke ew berda ev her du çîrok dibeşin hev. Meleyketê cerbayiyê li Zekeriya û Meryemê re xuya bû û ji wan re got, Netirsin. Peyama wî ya ji bo hev yek ji bo wan peyamekî mucîzî bû. Lê di navbera her du çîrokan de jî cudahî hene. Cudahiyên bêhempa. Di destpêkê de Zekeriya zewicî bû û Meryem tê tenê bû. Zekeriya zewicî bû û li kêmaniya Xwedayê îmkan Xwedayê yên ziviyê bû. Lê Meryem ne zewicî bû. Zekeriya kahîneyekî rast bû û ku ji Xwedê ditirsiya û Meryem ne Xwedêyê meqimê olî bû. Ew guneh bû û gumana wî texmîn nedikir ku ev yek ji Xwedayê axivê re were serê wê, bi Zekeriya. Erê, ew gagîzên lê ez çêrûkam. Zekeriya ji bo kurekî dua kir, lê Meryem dua nekir. Dersa ku em ji du çêrûkan digirin ev e, Wê ku her sedema hebe ku ji peyva Xwedê guman bike, bawerî bike û yê ku di vê baweriyê bike guman dike. Ji ber vê yekê prensîpa ku dibêje baweriya zehmetkişî, her çend em jiyana Xwedayî bijîn, divê em gunehê kevaniyê herda bin. Ev me rê dide pirseke ku em lê bibihîsin û persîvê bidin. Ma hûn dikarin di jiyana xwe de demeke difikirin ku we her fersend hebe ku hûn ji peyva Xwedê bawer bikin û lê nekirin. Çawa dikaribûn wisa bûye? Ev pirseke ku hezkirina dijî lazim e. Gelek caran ji me re hêsan e ku em goman bikin ji ber ku carnan tiştê ku em dikin ji bo gihîştina armanceke diyarkirî ye. Dikarê re li ber baweriya me bigerin. Ev yek di jiyana Zekeriya de ji hîneke aliyekî ve diyar e. Gava ku tiştê ne mumkîn e xuya dikin hê jî bi hêvî heye û ya herî hêsan ew ê ku Xwedê bipirsînê. Xwedê ji pisra Xwedê. Divê em bi baldarî bala xwe bidin û divê em hem di hemî jiyana xwe de bibêjin, Ya Xwedan! Ez baweriyê dikim, alîkariya baweriya min bike. Di meşa xwe ya bi Xudan re jî divê em baldarî bala xwe bidin û nehêlin hişk û bi baweriyê têkeve jiyana me. Û di mizgîniya evê ku Xudan bersîv dide û dilşewitî dike dema ku em jê re dibêjin ya Xudan. Ez baweriyê dikim, alîkariya bê baweriyê min bike.